Ez ê ji we re behsa vî dîmenî bikim. Li derveyî Rojavayê Kurdistanê û li derveyî Sûriyê vîdeoyeke Serokê Fransa Emmanuel Macron belav bû. Hemû dinya niha li ser wê vîdeoyê diaxife. Ew û hevjîna xwe di balafirê de ne diçine Vîetnamê. Li daketinê dema ku deriyê balafirê tê vekirin hevjîna wî Brigitte Macron çend buksan di rûyê Macron de lê dixe. Di wê kêliyê de kameramanê France Press, ajansa nûçeyan ya Fransî dibîne, yekser dîmenan digire. Eşkere diyar dibe bê çawa Macron lêdanê ji hevjîna xwe dixwe. Ev dîmen e. Li ser wê vîdeoyê min hinek dokument dîtin bi rastî li ser sosyal medya gelek dokumentên balkêş hebûn. Yek ji wan gelekî bala min kişand. Yê ku nivîsandiyê çi dibêje? Dibêje amade me rojê 10 caran jî boksan ji hevjîna xwe bixwim lê bi şertê ku bibime serokê Fransa. Li vîdeo hûn ê temaşe bikin piştî belavbûna wê vîdeoyê Macron got Ew vîdeoye hûn dibînin deriyê balafirê vedibe, ev xanima wî ye Brigitte lê dide. Piştî ku ev vîdeo hate belavkirin, Macron got wî û hevjîna xwe henek bi hev kirine, di navbera wan de tu pevçûn yan jî şerek derneketiye. Lê kesekî nêzîkî Macron got, di navbera wî û hevjîna wî de mişkilek, problemek, pirsgirêkek çêbûye. Hûn dibînin Macron destê xwe dirêj dike ji bo ku bi destê Brigitte hevjîna xwe bigire, lê hevjîna wî bêyî ku nêzîkî Macron bibe, normal ji balafirê tê xwar û bi destê wî jî nagire.